Tevî ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di hundir opozisyona Sûriyê de li Cinêv sê beşdar e, lê hin dewletên rayedar dibînin ku ew nûneriya gelê Kurd nakin û bi tenê wek dijberiya Sûrî hatine vexwandin. Mesûm Elî siyasetmedarê bajarê Kobanê dibîne ku ji bo Cinêv sê bê lidarxistin, pêwîstî bi yekbûna dijberiya Sûrî û beşdarbûna Kurdan wek gelê Kurd heye. Kurd hinek di nêv îtîlafê de û hinek di nêv heyet tensîq de û hinek di cî dîn re bi nêvê xwe yî şexsî vana hebûna wan tê de baş e lê hemanî ne kafî ye û hiqûqê Kurdan bi rastî nikane wîne cî. Tesewirê min de ew tecîlê ku dibî 25 wê 25 jî careke dîn wê tecîlat jî hîn jê re çê bibine hîn hîn wexteke dirêj gerek e ku em muarede tev de yek bê û em jî Kurd tê de beşdar bin bi rengî xwe. Di heman mijarê de Wêz Şêxî da zanîn ku paşxistina Cenêv sê vedigeriye stûyê rejîma Sûrî û li ser beşdarbûna Kurdan li konferansa Cenêv sê ew dibîne dê baştir be ku Kurd bi yek şan beşdar bûne û dê bi hêztirîn nûneriya gelê Kurd li Sûriyê bikirine. Cinêv de werin tecîlbûnê Cinêvê ne muarada tecîl yanî tecîl kiriye. Nîzam tecahul kir ji ebsat şirûtê hana xêr qabil tefawut ew jî şirûtê hana însanî ne. Meselê ino temambûnê me bi hevdi re ke kurd ke meclis em dê em temsîla şarayê dikin îro. Îro bêlî ara a wextê me va îmzana tu bikir em 80% temsîl dikin. Lakin bi tevayî ku wek biraderê me jî bi me re bûyana mê bîtir bi zexm em ê biçiyana vî mutemerî. Di dema navexwandina nûnerên Encûmena Sûriya Demokratîk ji bo Konferansa Cenêvsê û nerazîbûna hin aliyên navdewletî û paşxistina Cenêvê, şanda hevbeş ya Amerîkî, Brêtanî û Fransî ji bo Rojavayê Kurdistanê hin şanên pirsê bi xwe re anîn li ser beşdariyên Konferansa Cenêvsê. Ev şanda Amerîkî û Ewropî serdana Kobanê di vê qonaxê de bi taybet qonaxa ku Cinêv hatî girêdan de xwest namakê bigirîn xelkê Kurd û namakê bigirîn Hêza Sûriya Demokrat û Encûmena Sûriya Demokrat ti çareserî di rewşa Sûrî de bê çêkirin bê xelkê Kurd wê ew çareserî naye çêkirin xelkê Kurd wek nîqaekê bingehekî ji bo Sûriya pêşeroj, Sûriya Demokrat. Siyasetmedarên bajarê Kobanê dibînin ku konferansa Cenêv sed nehat lidarxistin ta ku were paşxistin û pêwîstî bi şandeke kurdî feretir heye ta ku doza kurdî li Sûriyê were çareserkirin. Hejmarek mezin ji siyasetmedarên bajarê Kobanê dibînin ku Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê bi tenê nikane doza kurdan li konferansa Cenêv sê çareser bike û li gor nêrîna wan ku yekbûneke siyasî di navbera her du encûmenên Rojavayê Kurdistanê de çênebe, dê mafê Kurdan careke din li qadên navdewletî winda be. Rêber Kalo Rûdaw, Kobanê.